Sal li bajarekî ye. Jixwe ji bo salê bê hîn ne diyar em ê kî derê çêkin lê meriv dikare pêşniyarê xwe pêş ragihîne. Îsal gelek mijar jixwe ez dikarim bêjim ku mijarê me her sal jî cuda ye. Yanî her sal em mijarên taybet û ji bo rewşa heyî him ji bo wêjeyê taybet em digirin dest û em semîner û panêla li ser wan li dar dixin. Jixwe ev şeş rojana program di nav destê we de ye jî hûn dikarin binêrin ku di van programan de rojeke semîner rojeke panêl. Nefsa hemê. Di vê deka henê de em dibînin rojê rolê jinê pir derketî xasatan şorişa Sûrî di 15 salana û xasatan di aliyê wêje û nivîsandinê jin gelek rolê xwe lîstiye. Ji ber wilo jin gelek nivîskar di vê şoreşê derketin. Xwest jin gelek qedaya bîne ser ziman çi qedayê ê jin ê civakî be çi qedayê ê jin astengî digihîşîne aliyê siyasî û berê çi hikûmeta Sûrî çi qasî astengî li pêşiya jinê derdixist. An wek hemû kes zanin şeş ro tê nirx şeş ro tê lidarxistin. Ev şeş rowana em dixwazin kombûna xebatê salekê ji nivîskara ji edîba re çi Kurd be çi Ereb be çi Siryan be em hemû çi jin çi zilam em nas bikin em giyanê kîjan astê em çi em çiqasî karibin em xwedî li vê şoreşa xwe derkevin. Wek em hemû zanin ino rewşa jinê tê nirxandin di dirwa de yek yek jin û siyaset, yek jin û wêje, yek jin û aborî, yek jin yanî jin di di vê salanê hanê de qedayê ê civakî û ê siyasî û ê eskerî hemû di wêje çawa bû ev yek. Jin bi çi rengî dixist dest de ev yek a dida em çilo karibin ev jinana di aliyê wêje pêş xin û çilo xwedî li vê şorişa xwe derkevin. Ez hemû jin çi li Bakur Rojhilatî Sûrî çi li hemû Sûrî em ban wan dikin em dibêjin jin xwedî li wêjê derkeve li û jin xwedî li wêjê dernekeve wêja me wê pir pir astengî bikişîne û jin xwedî wijdan e xwedî demîr e û di vê hêla hanê de çi jin dibe xwedî şoreşa xwe derkeve xwedî li heqê xwe derkeve dengê jina bigihîne li hemû cîhanê.